Efrîna birîndar di nava xwînê de maye. Ji dema dagirkirina warê Zeytûnê Efrîn û heta niha rojane sûcên dij mirovî li dijî xelkên wê deverê pêk tê. Di dîroka 12 Hezêranê de li Efrînê komkujiyeke ji aliyê kesên nenas ve pêk hat. Nexweşxaneya Avrîn a berê ku artêşa Tirk û çeteyên wê navê wê kirine Şîfa, hate topbarankirin. Di encamê de 19 kes mirin û 23 kes birîndar bûn. Lê çawa ku ev teqîn rû da çapemeniya Tirkan ragihand ku Qesedê li pey vê komkujiyê ye. Lê di rastiyê de ev çekên giranî ku hatin bikaranîn di nava destê Qesedê de tune ne. Navenda Çapemeniya Qesedê de daxuyaniyeke çapemeniyê de ragihand ku têkiliya hêzên wan bi topbaranê tune ye û tekez kirin ku agahiyê komên çekdar ên Tirkiyê berê hebû ku dê topbaran pêk were. Ev dide diyarkirin ku topbaran ji aliyê Tirkiye û çeteyên wê ve pîlan kiriye. Qesedê daxwaza avakirina komîteyeke navneteweyî û serbixwe dikin ku lêpirsînê derbarê kiryarê terorîst û sûcên ku li Efrînê li ser destê dagirkeriya Tirk û çeteyên wê piştî dagirkirinê pêk tên were avakirin. Her wiha Fermandarê Giştî yê Qesed Mezlûm Ebdî li ser hesabê xwe yê Twitterê têkildarî vê mijarê got, Tu têkiliya hêzên me bi êrîşên li ser nexweşxaneya Avrîn de tune ne. Em ji ber kesên bêguneh ku jiyana xwe ji dest dayî xemgîn in. Em êrîşan şermezar dikin û hedefgirtina nexweşxaneyan binpêkirinên qanûnên navneteweyî ye. Di heman demê de li ser navê YPG'ê Fermandar Nûrî Mehmûd tekez kir ku, Têkiliya me bi teqîna Efrîn tune ye, ji ber ku armancgirtina sivîlan ne ji prensîbên me ne. Di heman demê de hêzên Rûsî ragihandin ku destê hikûmeta Şamê jî di vê komkujiyê de tune ye. Pirsa ku derdikeve holê ev e, Çekên giranî ku hatin bikaranîn di destê dewletên herêmê û dewletên navneteweyî de hene. Gelo kîjan hêz an dewlet destê wê di komkujiya Efrîn de heye?